Kongira Soçiyê di 29 û 30 meha yekê sala 2018 an wê were lidarxistin û ta niha opozisyona Sûriyê û Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê biryara dawî derbarê beşdarîkirina di wê kongirê de nedane. Berdevkê fermî yê şanda opozisyona Sûriyê Yehya El Aridî ragihand ku desteya danûstandinan ta niha helwêsta xwe derbarê beşdarîkirina kongira Soçî nedaye û got bi hêsanî opozisyona Sûriyê dikare beşdarîkirinê red bike lê berpirsiyatiyên siyasî di wê kongirê de wê hebin. Û derbarî beşdarîkirina Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê, Serokê berê yê ENKS'ê Îbrahîm Biro ji ARK'ê re ragihand ku Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê biryara beşdarîkirina encûmenê di Kongira Soçî de nedaye. Heta niha biryara çûn neçûnê nehatiye stendin. Garantiya dixwazin ji ji Umma Muttehîda, ji Rûsya nûka wê Soçî ji bo çi çêbibe, wê çi bike, wê çi melefat ê bên derskirin. Îme wek Encûmena Niştimanî Kurdî jî biryara me ew e ge em çi kongreyê navdewletî çêbibin, çi kongreyê ge dewletên zilhêz çêbibin, em wek Kurd karibin bergiriyê di ber mafê xwe de bikin. Lê baştir e ge biryara xwe em di wextekî de bistînin ka wê bi rastî jî çi di Kongra Sûçî çêbe ji alîkî de û wê çi şer'iyeta duwelî jî ji wê kongrê re hebe. Û hîn wext pêşiya me heye, hîn bêhtirî mehekê heye ge em karibin biryarekî durist di wextê wê. 40 grûp ji opozisyona Sûriyê roja Duşema borî beşdarîkirina kongira ku hikûmeta Rûsyê serpiriştiya wê dike red kir û got hikûmeta Rûsyê dixwaze Soçî bi Cinêvê biguhire û hêzên Rûsyê bi komkujiyan derheqê sivîlan li Sûriyê rabûye. Di daxuyaniyê de hatiye ku Moskow fişarê li ser rejîma Sûriyê nake ji bo çareseriya krîza Sûriyê û tevî ku hikûmeta Rûsyê serpireştiya gerên aştiyê dike lê tu carî hikûmeta Rûsyê tu gav bo sivikkirina êş û azarên welatiyên Sûriyê neavêtiye. Herwiha di daxuyaniyê de Rûsye bi dijmin bi nav kir ji ber ku gelek komkujî li dijî sivîlan pêk anîne. Lê li beramber de hin grûpên opozisyonê hîn dûdil in di beşdarîkirina di wê kongrê de.